Çuma Beşikçi, ser Beşikçi min ve Pirtûkê nivîsand. Li vê areda nêzîkî 5 sal ez Beşikçi dişopînim fikir ramanê wî min gelek kurayî li kolîn kir. Ev eser derket holê. Li vê Pirtûkê da gelek yani li ser Beşikçî çi heye hema sedî nodun ne yani sedî not li vê Pirtûkê da mehanî berhev kir. Pirtûkê da xebatê Kurdolojiya biyanî û xebatê Beşikçî mukayese dikim. Xebatê Kurdoloji ya Beşikçî 1960 da derbas destpêkiriye heya niha devam dike. Xebatê Kurdoloji Beşikçî kengê çûye Kebanê, kengê çûye Bitlisê, Şemdinlî, kengê çûye zanîngeha Enqerê, nav aşireta Alîkanî, hemû xebatê wî yê Kurdolojî li vir da heye. Saat baş. Afo, ji kîjan weşan xaneyê derketine Pirtûkê te dikarî biçek bahsê jî? Vakfa İsmail Peşanxaneyê, Vakfa İsmail Beşikçî hat çapkirin. Li vir da mukayese, karşılaştırmalı tarih. Yani dîroka mukayese li heye. Kurdologa biyanî û Beşikçî navberevanda fark çi ye? Ew, xebatê Kurdolojiya biyanî, xebatê Kurdolojiya Kurd, xebatê Kurdoloji Beşikçî em karin vir da bibînin. Li dîroka dinyayê da yê zanyarî gerek stêr kene. Sokrates, Miguel Servetus, Giardino Bruno, Sebastian Castellio, Victoria, Emile Zola, Voltaire, Jean-Paul Sartre, Frantz Fanon, min nêzîkî bawer dikim neh zanyarê girîng xebatê wan sekinayîya wan min nivîsandiye, sekinayîya Beşikçî min nivîsandiye. Yani mahkemeyê da Sokrates çawa parasına xwe kiriye, Beşikçî parasına xwe çawa kiriye. Navbera wan da fark heye tune ye. Hemû aliyê sekinayiyê da zanyarê navdar û Beşikçî min mukayese kiriye. Beşikçî min sosyologê Tirk û Arab û Fars, zanîngehê Tirk û Arab û Fars, fikr ramanê wî wan û Beşikçî min mukayese kiriye. Yani sosyologê Tirk gelek hene, Arab, Fars, wana li ser meseleyê Kurd û Kurdistanê çi difikirin, Beşikçî çi difikire. Sosyolojiya wan çi ye, sosyolojiya Beşikçî çi ye. Literatûra wan çi ye, literatûra Beşikçî çi ye. Min wana hemû va pirtûkana ve vê Pirtûkê da nivîsandiye. Min rewşenbîrê Kurd û Beşikçî jî mukayese kiriye. Xencê wî li dünyayê da gelek navdar Chomsky li ji bo Beşikçî çi difikire? Profesör Celil Celil ji bo Beşikçî çi difikire? Murat Hammungan yan jî gelek profesörê Sibel Özbudun vana ser Beşikçî çi difikire? Min wana jî nivîsandire. Koleksiyonayî her girîng li vir da fikriyata Beşikçî çi ye vê Pirtûkê da beşeke gerek dûr dirêj min cuda kiriye. Fikriyata Beşikçî çi ye, sosyolojiya Beşikçî çi ye. Sosyolojiya Türk û Arab û Beşikçî min mukayese kiriye. Mesela sosyolojiya Türk'a da Kürdistan tünne, Kurd jî tünne. Sosyolojiya Araba jî Kürt tünne. Mesela sosyolojiya Araba îro Kürdistan'a başvur da sosyolojiya Ali Verdi de xwandin. Xortê Kurd, zarokê Kurd sosyolojiya Ali Verdi dixwîne. Lê sosyolojiya Ali Verdi da Kurdistan tune ye. Ama sosyolojiya Beşikçî da
1920 da Kürdistan hatiye parvekirin parçaklığını dağlaşkırın. Mafya devlet bunavan hatiye destevan daha hıldane. Viya nikaştaki beşikçi, sosyoloji beşikçi eve. Jibovi min sosyoloji Türk u Arab u Farsan u sosyoloji beşikçi mukayese kiri. Literatür pırmırıyone. Literatür avan u literatür beşikçi min lıvırdan nikaş kiriye, analiz kiriye. Mesela gelek peyven, gring, resmi ideoloji, eleştiri kurumu, gelek dıştı. Ez naxazım belki bazda bist peyvene literatür kazanç kiriye, aliye beşikçi ve evzede hatiye zede kırın. Literatüra beşikçi çiye min ve Türkiye'de vijin nefesan diye. Yani Kürt Pırani dibêjin beşikçi işte 6 sal hemû jiyana xwe me de feda kiriye, 17 sal zindanê de maye, kerdayî ser me pire ev nîne beşikçi. Beşikçi davî ez ya bêjim Ahmed Xanî 305 sal berê, 400 sal berê dibistana klasîka neteva Kürt bû. Ahmed Xanî çekirina neteva millete Kürt bu. Fikriyat avi ev bu. Yani çava Homeros jibo Yunanan çiye, Shakespeare jibo İngilizan çiye, Firdevsi jibo Farsan çiye, Ahmed Xanî jibo Kurda eve. Yani neteva inşakirina neteva Kürt bengahavi Ahmed Xanîye. Jibovi Ahmed Xanî klasika dibistana klasika Kurde, neteva Kurde. Beşikçi jî bence Türkiye'yi heye, hazar makale, gelek arşiv, yani külliyataka gelek devlement. Liser mesele Kürdu Kürdistan'ı hatiye nivîsandin. Her gavd evji Ahmed Xanî jî digo diqî jî digo devleta Kurd çima tune beşikçi jî 5 salı dibêjî çima devleta Kurd tune. Her Kürdistan'a herkesi heyeli Kürdistan'a Kurda tune dibêjî. Ez vê avayî ez karim diya bêjim beşikçi tenê nivîskarek tenê zaniyarek nîne beşikçi dibistana moderna neteva Kürde. Li ser vê avayî em gerek vî pirtûkê bixwînin her du pirtûk jî dîroka 5 sal dîroka Kurda ye. Ez karim vaya bêjim. Mala tava ve Evet, zor spas.